مامۆستا محەممەد لە هەر چار ئالیین کوردستانê داگرکارên کورد ئیکۆ ئەو وڵات داگرکردنە ڕاستیجی ئەف بەهشتا لەسەر vê erdê داگرکردنە ئەف 100 سال دەرباس بوون ئە دەبێژم خەی بە 1000 ساڵی دەرباس بوون ئەم ji binpêkiriniyan xelas nebûn sedemê wî çi ye ئەوانە چ جمە دەخوازن ڕاستیجی gelek caram karin werin meselê yasayî de bisekinin dema wexta got serxwebûna Amerîka de 1776 de her wiha serxwebûna Ferensiya de ew azadiya Ferensiya de şoreşa Ferensî de jî 1789 de jî ew seranserî dîrokê gom werin ta di cenga cîhanî ya yekê de hetam werin ew helkefta aştiye gul Ferensa hate danîn 1919 de piştî wê nakê timî vanakê yasayên dewletî danîn ku milletên bin dest bigên mafê xwe her wiha li ser di xala levkirin xalek jê ew kesên netewên bin dest di Ewropayê de ku bigin rast bigin mafê xwe her wiha jî rojhilata navîn ew milletê hayî ku di bin dest de dikarîbin diriya intîdabê de wek em dizanin ya Brîtanî ya Ferensî wanakê ev tiştê ku bûn millet xistin bin destê xwe de ku dizanîbin hêdî van milletê henakê ew jî bigin mafê xwe